Hello, everybody. Today we am with my mom. She's very nice, very, very hardworking person. I like her like all Kurdish moms. Li ber tenûrê li gel dayika xwe teqlîda Trump kir. They are really pretty. Vîdeoya wî di demekî kurt de li ser medyaya civakî deng veda. Ji aliyê bi deh hezaran kesan ve hat temaşekirin û ecibandin. With Kurds and, you know. Diyar Adînê 27 salî komedyenekî Êliha Bakurê Kurdistanê ye. Tiştekî pir spontane bû. Pir spontane diya min min alîkariya wê dikir ew ji tandorê nalê. Min hevîr dibir danî, nan dibir filan. Ew jî dixebitî ma min got rakir kamerayê min got bir de diya min hez dikir teqlîda min Trump ji berê ve zane. Min jî got ez bikim û wisa çêbû yanî erênî bûn xelk keniya kete globalê. Min li statîstîka renê li Amerîkayê, li Almanya, İngiltereyê zavatû temaşe kirin. Çima Trump? Ya ez vî bêjim yekî karakterîstîk e serî rûyê wî, dest piyê wî filan. Awayê axaftina wî. You know? Diyar derçûyê beşa ziman û edebiyata Fransî ye. Du sal berê di jêrbanê koma stand-upê ya Tirş û Tehl de hat nav cîhana komediya Kurdî. Merhaba ji we re, ez Diyar. Li bajarên cuda derdikeve pêşberî temaşevanan û henekên xwe pêşkêşî wan dike. Lê ê her heywanî ne yek e, heya te jê heye. Tirş û Tal 2022 da ji xwe hebû. Min jî 23 de zanîngehê qedand. Ez cana ku dihatim diçûm jî li vê derê dikirin, ez hîç derneketim, qet derneketim ser dikê. Piştî zanîngeha min qediya, ez ji Aydinê vegeriyam, hatim Batmanê 2024 ez hatim. Birê min gote çend cara divê tu biceribînî. Ê got tu jî biceribîne, carek du car derketim û xweş çêbû, dilê min jî çêbû. Ez lêstikê hez dikim ji berê ve. Ew di heman demê de li Zanîngeha Mêrdînê li ser ziman û edebiyata Kurdî masterê jî dike. Stand-upa Kurdî ji bo parastina cîlên wî yê Kurd û ciwanan li hember asîmîlasyonê bi yek ji rêyên herî guncav dibîne. Tiştekî ku Tirka kiribe, tiştekî ku Îngilîza kiribe, tiştekî ku Ereb kiribin, Fransız kiribe, tu mesela tu rabî yenê yek yek ser yani tu rabî bi Kurdî jî bikî ji ber wê Kurdîbûna wê jî bala meriv dikişîne. Yani min bi xwe dikişîne. Ji bo pêşketina ziman helbet yani tesîra wî heye, tesîrên piçûk min jî ev e, yani xweştir filan dike. Tevî ku kêm be jî diyar niha dahateke maddî jî ji komedyeniya Kurdî bi dest dixe. Lê armanca wî ew e piştî temamkirina mastera Kurdî xwe di vî warî de pêşve bibe û vê pîşeyê ji xwe re bike deriyekî sereke yê dahatê. Ferdî Sak, Rûdaw.